Beşê 4. Demê Petrûs û Yûhenna bo amadebûyan diaxiftin, hindek kahin û serokê zerevanên perestgehê û Sadûqî hatine nik û gelek pê dilgiran bûn çunku xelk fer dikirin û agehdar dikirin ku rabûna miriyan rastiyeke bi rêka rabûna Îsayê hatiye selmandin. Îna her du girtin û heta roja paştir havêtine di zîndanê de çunku dem êvar bû. Lê gelek ji wan ewên guh li peyvê bûyîn bawerî peyînan û jimareya bawerdaran gihişte nêzîkî 5000 zelaman. Li roja paştir li Urşelîmê serokên cihiyan û rîspî û mamostayên destûrê kom bûn. Henanê serokan Qeyafa, Yuhenna, Eskander û hemî kesên ji binemala serokên kahinan li gel wan bûn. Petrûs û Yuhenna li navendê rawestandin û pisyar jê kirin, Hewa bi hêz û navê kê ev kare kir? Hingî Petrûs ji giyanî pîroz per bû û bersiva wan da, Gelî serokên miletî, gelê rîspiyan, eger evro lêpirsîn li gel me bihête kirin ji ber wê çakiye mirovê nesax hatiye kirin ka bi çi sax bûye, bila hîn hemî û gişt miletê Îsraîlê jî bizanin ku bi navê Îsayê Mesîh yê Nasîreyî ewa xaç ewa hewa xaç dayê û ew ê Xwedê ji nav miriyan rakirî, ev zilama li beremberê hewa saxlem rawestiyayê. Ev e ew bere ew ê ji layê hewa hostayan ve hatiye redkirin yê bûye berê binyatî. Qurtal kirin ji wî pêvetir bi destê kesekî dî nîne, çunku çi navên dî bi nav di bin esmanê ve bo mirovan nehatîne dan ku divêt em pê qurtal bibin.